Frekansên televîzyona me li ser Hotbird DVB-S 2 û DVB-S weşanê dike. Kesên li ser DVB-S 2 nikaribin temaşe bikin, dikarin li ser DVB-S Stêrk TV bibînin. Frekansa ji bo DVB-S wiha ye. Satellite Hotbird 13B, Pozîsyon 13 East Rojhilat, Frekans 12322, Polarize Horizontal, Symbol Rate 27500, Fek 3 û 4. Ji bo temaşekirinê em spasiya we dikin. Stêrk TV li ser şopa heqîqetê.